Ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi sê pirsên nû. Niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona ku em pirsê xwe ji wan bikin. Dema te xweş be. Ser çawa li ser. Çawa yî xalo? Baş e sax be. Em destpêkê te nas. Hemed Dirbêsiyê me. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha pêşbirkê musabeqeyê em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Pirsa me dibêje Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan kengî hat elankirin? Wallah zehmet ji min re. Tu nas nake? Na wallah zehmet. Saeta te xweş bi xalo. Ser çava li ser. Dema te xweş be. Ez te xweştir. Çawa ye? Walla baş hamdullah. Em destpêkê te nas. Walla ez Dirîs Dijbêsiyê me. Ser çava. Ji xwe sê pirsê me heye em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje çend masûlke di laşê mirovan de heye? Mast. Çend masûlke di laşê mirovan de heye? Yani çend adale di laşê insan de heye? Ayo adala. Ez dibêjim di do di do çar. Ihtimala tune? Belê heye. Ne çar û ne di do pirtir e gelek e. Em bêjin 540 yan 620 yan 740. A kêm kêm. Ne? A kêm çi? Dibêjî 540? Eywa. Ew. Biborîn bersiva te şaş bû. Saeta te xweş be. Ala sala. Dema te xweş be. Sax be. Çawa ne? Baş in gelekî spas. Tu çawa yî? Wallah sax bin elhamdulillah. Destpêkê te nas. Navê em Dilêj Dirbêsiyê me û Helwiyata çixulim. Ser çava saeta te jî xweş be. Em ê pirsekê ji te bikin. Te bersiv nas kir tê bi ser bikeve. Pirsa me dibêje Çiyayê Agirî li ku dikeve? Li Bakurê Kurdistanê. Bersiva xwe teqez dike? E, teqez dikim. Pîroz bi ji bona te, ji xwe tu bi me re bi ser ket. Careke din pîroz be. Sax be, sax be. Dema te xweş be. Dema te xweş be, halo sala. Çawa ye? Baş e, sax be, ser çavê. Em destpêkê te nas bikin. Wala ez ji mentiqê me, ji vê Dirbêsiyê me. Navê te? Navê me Egab Bişo. Ser çava, ji xwe niha pêşbirka me heye musabeqe em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan kengî hat elan kirin? A mirova. Yê wala hebekî tarîxê tarîxê ne gelekî. Qisûrê min e. Tu nizane? Na. Saeta te xweş be. Sax be, ehla û sehla. Dema te xweş be. Hele ehla û sehla, na te jî xweş be. Çawa yadê? Baş e, sax bi Xwedê we bistrîn qîza elhamdulillah. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Xwedê em solbesan in. Navê te çi ye? Fatma. Ser çava yadê. Yadê ji xwe niha pêşbirkê musabeqe ye, em ê pirsekê ji te bikin. Heger te pê derxist tê bi ser bikeve. Tamam? Pirsa me dibêje Çiyayê Agirî li ku dikeve? Çiyayê Agirî? Li ku dikeve? Ê bi xwedê Çiyayê Agirî ez nizanim qîzam. Bi xwedê ez nizanim karkîşa Arî dikeve ez nizanim. Tu nizanî? Na welleh lawa nizanim qîzam. Saeta te xweş be. A te xweştir yadê ser çava. Dema te xweş be. Ele ser çava. Çawa ye? Sax be. Çawa ne? Baş in gelekî spas. Em karin te nas bikin? Hemed em ji Dirbêsiyê. Ser çava Mihemed. Mihemed pirsek me heye em ê pirsa xweş te bikin. Pirsa me dibêje çend masûlke di laşê mirovan de heye? Wallahi nizanim lazim tu ji min re bêje. Lazim e ji te re bêjim. Ez ê xera te ji te re bêjim. Tamam. 540 masûlke heye yan 620? 620. Tu dibêjî te 620. 620. Ji xwe tu me re bi ser ket. Pîroz bi ji bona te. Careke din pîroz be. Saeta te xweş be. A te xweştir. Guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî dibe. Niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê jî bersiv ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa me yekemîn digot Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan kengî hat elankirin? Ji xwe ew dehê kanûnê hat elankirin gê pîrozkirina Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan bi fermî ew di sala 1950 de dest pê kir. Him jî di dehê kanûnê de ev roj hate qebûlkirin. Pirsa menî duyemîn jî dibêje Çiyayê Agirî li kû derê dikeve? Ji xwe Çiyayê Agirî li Bakurê Kurdistanê ye, ew çiyayê herî mezin li Bakurê Kurdistanê ye. Çiyayê Agirî heya bilindahiya 4000 metreyê ji bazaltî pêk tê û ji 4000 metreyê bilindtir jî ji lavên andezît pêk tê ku taybetmendiyê çiyayên volkanîk nîşan dide. Pirsa min î sêyemîn jî digot çend masûlke di laşê mirovan de heye? Ji xwe ew 620 masûlke di laşê mirovan de heye. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlek wê jî bersiv me ji we re ragihand. Li vir em ji we re dibêjin bi xatirê we.